Belê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV êvara we xweş ez û hevkarê xwe Ebdulbaqî Huseynî em carek din bi heleqekî nû bernama Rojeva Rojava bi we re ne du heb mêvanê me yê hêja hene Sebrî Resûl û Hemdo Yûsûf ewana jî dê mijarên me em bi hev re şîrove bikin ji bo we binirxînin berê Sebrî Resûl hûn bi xêr hatine ser çawa hatine. Çavê te hezar salî be ser sera ser çawa. Hemdo Yusuf tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Kek Ebdulbaqî tu dikarî mêvanê me bidî nasîn hinekî? Belê bêguman destpêkê ez xêratinê bi herdu mêvanên ezîz dikim. Kek Sebrî Resûl û Kek Hemdo Yûsif û wekî dî jî temaşevanên hêjayê ku îşevê li me binerin wê gelekî baş be. Temaşevanên hêja bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Sûriya û her wekî dî jî bi navê Peyv TV û Çarpel Medya ez xêratinê bo teva dikim. Em ê her du mêvanên xwe yê ezîz bidin nasîn da ku hûn baştir wa nas bikin. Kek Sebrî Resûl ew bi xwe xelkê me yê Rojavê ye ji bajarê Dêrka Hemkoyê li wir ji dayik bûye. Xwendina xwe ya bilind li Zanîngeha Şamê qedandiye di warê toreya zimanê erebî û her wekî diplom jî di warê pedagogîsk wergirtiye. Ew bi xwe nivîskarekî çîroka ye, çîroknivîs e. Pênc pirtûkê wî hene di warê nivîsandinê de. Hemî bi zimanê erebî nin. Em hêvîdar in ku rojekê bi zimanê kurdî jî binivîsîne Kek Sebrî. Her wekî dî jî kitêbên wî henin derbarî helbestê û derbarî rexnê û derbarî wergerandinê. Bi di gelek rojname û malperên kurdî û yê erebî û yê cîhanî dinivîsîne. Em karin vê tenê bêjin, em ê herin cem hevalê me Hemdo Yûsif. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Hsîçayê ye. Sala 1964 ji dayik bûye. Ew jî xwendinek xwe yî baş kiriye di Enstîtuya Endezyariya Elektrîkê. Wekî dî jî ji destpêka xortaniya xwe de ketî tevgera siyasî ya kurdî û bûye endamê yek ji damezirê şepola pêşerojê bû dema ku Mişal Temo, Şehîd Mişal Temo hazir bû. Ewa şepola pêşerojê li bajarê Hisiça damezirandin wekî dî jî bû serokê wê li wê bajarî. Wek me got çalakvan e, siyasetmedar e, di gelek xwepêşandanan û di warê tevgera xortan da xuya kirin li gelek bajarên Kurdistanê, Kurdistana Rojava. Ew bû yek ji kesên ku em bêjin yekîtiya hêzên demokrat yê Kurdî li Kurdistana Rojava damezirand. Û bû nûnerên şepola dema ku hat meşext bû hat Ewropa li Elmanya bi cî bû ji da sala 2015 bû nûnerê şepola pêşerojê li Elmanya sê sala karekî baş kir lê piştî wê 2018 dest ji vê şepolê berda îro wek çalakvanekî û siyasetmedarekî û rexnevanekî siyasî tê naskirin. û wekî dî jî endamê me ye, endamê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Sûriyeyê an jî Kurd li Sûriyeyê. Em ê li vir rawestin, ez hêvîdar im her du hevalên hêja Kek Sebrî û Kek Hemdo eger tiştekî kêm hebe derbarî biyografiya we an jî jînengeriya we hûn karin lê zêde bikin di nav axaftinê xwe de. Fermo Kek Mêrza. Belê gelek spas Ebdulbaqî Huseynî em der anha jî em ê binêrin ka di mijarê me de çi heye em wana jî bibînin. Belê. Mijara me ewilê ku em dibînin siyaseta îro ya Rêveberiya Xweser û pêşeroja netewî ya Rojavayê Kurdistanê ye. Em dizanin ku ava 12 sal e li Sûriye û her wiha li Rojavayê Kurdistanê ewkekî nû hatiye rû û Kurd jî bi awayekî di hinek deran de be jî dîsa desthilatî di destê wan de ye. Bi xwe xwe îdare dikin ya jî wisa tê gotin em ê ji we bibîsin ka çawa ye. Eva 12 sal e em dibînin ku gelekî bûyerên xweş û gelekî bûyerên nexweş ji aliyê siyasî ve li welatê me ya jî li Rojavayê Kurdistanê rû didin. Her wiha û her çend rêveberiya wî jî di destê Kurda de ye. Em ê niha ew bikin ku wiha be li gor wan bûyerên ku heta îro jiyane û gor wî pratîkî em binêrin ka em dixwazin ji we bibihîsin ka hûn pêşeroja vî siyaseta ku heta niha hatiye şopandin hatiye bikaranîn pêşeroja netewî ya Rojavayê Kurdistanê çawa dibînin? Hema yekser ez ji birêz Sebrî Resûl bipirsim ku bi xwe nivîskar e, belkî haya wî zêdetir ji ji bêteref ji al ji ji welat heye, em dixwazin ew ê wî bibihîsin. Belê gelek spas û spas ji we re û ji vê programê re û ev derfet ku em tê de hinekî bi nûbistîn û baxêvin ser rewşa Kurdistanê biştexilin. Kurdistana Sûrî hûn tev zanin piştî şoreşa Sûrî dest pê kir Kurd weke miletekî ser ser erda xwe ser xaka xwe serê 90 tevlî şoreşa Sûrî bû. Siyasetmedar, nivîskar, milet bi tevahî derketin kolana û tevlî wê şoreşa habûn û tev de jî tiştek taybet dixwestin no welatek Sûriye yanî welatek azad serbixwe nîzamek demokratî û bin siha wê nîzama ha de jî miletê Kurd heqê xwe netewî û qewmî bibe lê mixabin şoreşa Sûrî berdewam nekir zêdeyî du sala û hate îxtiyalkirin bêbextî lê derdorê wê van dewletê derdor Tirkiye û Îran û cizek mezin ji Xelîc jî ev şoreşa hinê lê siwar hatin û kesên çalak yê netewî dûr kirin, dubat bin, medenî bin, siyasî bin dûr kirin û ev şoreşa hinê kirin bin baskê xwe de û ser xwe ev kirin. Em zanin bi nisbê rewşa Kurda re îro wek em dibînin dê îtîcah di rewşa Kurdî de hene. Yek jê yê Encûmena Neştimanê Kurdî û ya dîtir jî tevdem yan ku tê navkirin bi îdara zatî. Lê mixabin va her du va her du îtarê siyasî va her du hêzê han nekarîn vê miletê ha berê wê bidin cihê rast. Taban yek çekdar kete tê de PYD Hizbul Îttîhad Demokratî ev çekdarî hate ketet nêv rewşa Kurdî Sûrî de. Netîca nakokiyê di nêva de Iqlîm Kurdistan dewrek baş lehîstandin hiştin ku îtîfaqî kerê serê navî kirin îtîfaq Hewlêr yek Di wê tifaqê de wê çaxê ez jî di meclisê de bûm, Encûmena Niştimaniya Kurdî de bûm. Di vê derê de merceîk gelek bihata avakirin. Li gor wê tifaqê sê beşê reîsî bûn jê yek siyasî bû, yek îdarî bû, yek eskerî bû. Lê her şê her sê beşê esasî di wê peymana hinê de mixabin neçûn serî îtîfaqê Zûkanê herifî. Teban ez li vê derê ez yê dibînim gunehkar teban ez îro ez meclisê re kar nakim kes karek siyasî. Lê yê dirajê wê gunehê hanê PYD dirajê wê gunehê nexwest. Eno ew peyman herê serî xwest tenê ew museyter bê ser wed'a û çi kesê ne wek wê bifikirê tanzîmatê siyasî bin wele munezemat bin wele cemiyat bin wa dûr bêxê ya wa bike bin baskê xwe de hukmê xwe wa eskerî ya wa dûr bêxê. Vê hişt hinekî rewş ne baş bê. Taban em ji bîr nakin eno hinek tanzîmatê muteşeddid radîkalî yê misilmana DAIŞ mîthalen ketet sahê de û dewrekî pîs lehîstan dijminatiya Kurda kir bi seranserê Kurda û ya diduwa jî xwest ino dewletek îslamî ava bike di Sûrî de û Sûrî û Iraqê de ji bo wê jî navê wê DAIŞ Tanzîmê Dewlê Îslamiyê fi Sûriya û wel Iraq fi Şam wel Iraq nabî DAIŞ wê tanzîma hinê taban Derecekî gelekî mezin heta di nîzama Sûrî di avakirina wê de lehîst û ew tenzîma hinê tewrî tê de lehîst û ew tenzîma hinê DAIŞ berdanê bi çavê Kurda. Berdanê bi çavê Kurda Sûrî de jî û di Iraqê de jî. Ana bi nizbê ji me yê Sûrî Remzan Iraqê kete di Mûsil de û û nîzama Iraqî gelek çek û pere û ew tev de jêr hiştin ji bo wê jî biseltînê ser Iqlîm Kurdistan û dewrekî texrîbî bileyzê Iqlîm Kurdistan ke kiyanek siyasî biherifînê. Lê nekarî û Sûrî de jî xwest bikevêt menatiqê Kurdî de lê şervanê Kurda karîn ino wê bişkînin. Teban bi arîkariya bi arîkariya Tehalfa Dewlî bi Amerîka û dewletê Xerbê Fransa û hinek dewletê Xelîcî mutawin ware karîn wê bişkînin. Rexmê ino hinek menatiqê Kurdî gelekî êşandin. Wextê ketin Kobanê de sê ribê Kobanê girtin û kanî xelkê xira kirin û ehlê Kobanê tev derketin ji derve. Ketin hinek bajarê dî de serê kaniyê de û bajarnê dî de jî û Hesekê du cara lê vegeran xira kirin. Li vê derê gelek gelek PYD wek xetek netewî fikirî va hatiba çi qîwayê siyasî ser erdê ware peyman çêkiriban. Ev welat welatê timama ye, welatê me teva ye û ji me teva tê xwestin em hevdû qebûl bikin û em karekî muşterek bi hev re bikin ne ez ê bi tena xwe bikim. Îtîbar ez vê dibêjim. Meclis gelek tenzîmatê ehzabê yê siyasî kevin tê de ne, wek ê ku 57 de hatî avakirin û berdewam kirîn heta îro û bi hezarê xorta û bi hezarê taqatê yanî qîwa şab be û yê nivîskar û yê siyasetmedar ev dora wa bûn. Ev taqa hinê gelek istigna jin hat vekirin. PYD bi tena xwe sahê de siyaset bi rê ve nebiriba û siyaseta bi tenê bi rê ve bir gelek tiştê neba jî çibûn. Fe mecbûr bûn xelkê nekar, xelkê nebaş, xelkê yê ku eslen ji berî niha hevalê Be'siya bûn wele difirin qewmiyetê nedidan wele xwe li qewmiya kurdî nedikirin xweyî, PYD hat ew dana dora xwe û bi wa ava kir û îro jî kurd bihayê wê didin. Ev fesada îro çêbûyî ciz'ek ji wê ye. Ema wextê ew taqatê heyî yê ku nederketîn ji derve hîna hê hicre çênebûyî hemî li ser erdê mewcûd gelek lê hatba kirin. Îro rewş ez dibînim rewş gelekî lawaz e. Ez niha haliyen ez ê vê dê bisekinim derfetê bidim. Belê gelekî spas, gelekî spas em dizbir em diçin ba mêvanê xwe Hemdo Yusuf. Kak Mêrza berî te li cem mêvanê me deng heye. Ez hêvîdar im kesê me yê kontrolê heger yek axivî dengê yê dî bigire bo deng safî bibe. Gelek deng nexwe ha bi vî rengî baştir e. Spas. Gelek baş e. Birêz Hemdo Yusuf Wek cenabê Sebrî Resûl jî got, behsa hinek tişta gelek tişta kir. Behsa peymana Hewlêrê kir, piştî peymana Dihokê jî hebû û her wiha her du peyman bi rê ve neçûn û çima neçûn dibê em behsa wî bikin û paşê jî dê siberoja Rojavayê Kurdistanê çi bibe? Bi bîr û boçûnê te, bîr û baweriyê te dê çawa be? Êva baş ji we re û ji hemû tema ve temaşevanan re bînerê me yê hêja. Heta em nas bikin bê rewşa Kurdistana Rojava ya Kurdistan bi giştî û miletê Kurd birê wan wê li ku be û siyaseta Kurdî di kîjan mijarê de ye û di kîjan qonaxê de ye. Divê berî wê em nas bikin bê çi li dinyê diqewime û çi li herêma Rojhilata Navî diqewime û çi dibe û rola Kurda tê çi ye û Kurda çi xwe jêr hazir kirine. Em zanin ku îro di Di heremekê gelekî mezin hetanî ji dervê Rojhilata Navîn, ji mentiqa Bilqanê hetanî ku bigiye sînorê Çînê guhertinik çêdibe. Guhertinik di projeyê siyasî de, di menzûma siyasî de, di guhertinî cosiyasî çêdibin, guhertinî costratejî çêdibin. Evaya dewletnê mezin jêrkarkirin ser qonaxa 50 salî wê giyan dir vê astê. Bi stratejîk nav lê kirine bi stratejîkê navê kirine El Fawda El Xellaqa. Yanî xerakirinek mezin wê çêbibe, qelebalak mezin wê çêbibe wê tiştnî tê de bê afirandin. Di hundirê vê qelebalixê de, di hundirê vê xerakirinê de wê tiştek bê afirandin. Baş e. Îro em dibînin gelek dewlet bûn qurbana vê stratejiya han, stratejî El Fawda El Xellaqa. Ji Lîbya, ji Îran, ji efan Lîbya, Iraq, Yemen, Cunubê Sûdan, Mentiqa Bilqan. Eva ya giştik di vê bûyerê de derbas bûn û qelenê wê danîn. Îro giya cem e Sûrî, ev goka agir giya li cem e Sûrî. Ew fewda han li cem me heye. Hetanî ku tiştik tê bixuliqê wek ku xwediyê vê stratejiyê danîne, Amerîka û hevalbendê wê, çi lazim e, çi ji Kurdan lazim e, Kurd û xeynî Kurd. Çi miletê ê ku dixwaze xwe biparêze ji windakirinê, ji mirinê ku karibe hebûna xwe biparêze, çi jê re lazim e? Stratejiyek piçûçik jê re lazim e, bes karekî mezin ji wan re lazim e ku vê stratejiyê bi cî bînin. Çi stratejî lazim e? Stratejiya no ê ku gelekî bi rêk û pêk wê ew ê bi ser keve. Wê ew ê karibe xwe biparêze di hundirê vê fewda xelat. Tiştek heye fewda ê ku karibe berdewam bike divê bi rêk û pêk be, kesnî munezem bin. A muhim ji me re ku em Kurd. Em li kû dekêne ji vê rêk û pêkê? Li cem me di çarçovê siyasî hene wek hat ser ziman hevalê me jî got. Yek jê Encumena Niştimanî ya Kurdî û a di jî Tevdem yan jî Rêveberiya Xweser. Ev her du encuman jî em dibînin karê wan ne li gor vê bobelata a got ser mentiqê re derbas dibe, ser herêmê re derbas dibe. Yek jî a got bêtir em xwe nêzîkî wê demakê me dît, belkî ana ez bi ser bi xwe me bes demakê em jî endamê wê bûn û em nûnertiya partiya xwe jî tê dikir. Encumena Niştimanî ya Kurdî. Encumena Niştimanî ya Kurdî gotibê wê têxe bin mechelê de û tu xweşik navaroka wê lîkolîn jêr bike. Tê bibînin û gelek hinek ji ehzabê gotê de emrê wan ji emrê vê pêlana ku ji mentiqêr çêbû meztir. Pêlana ji mentiqêr ji 50 salî çêdibe, sala heftê de çêdibe. Lê emrê partînê me hene ji 57 de ne, emrê wan gihê dor 70 salî. Hezriya xwe nekiribûn ji bo gorokê guhertinik çêbibe, karibin rêveberiya xwe bi serî bibin. Li gor ez jî li zû çaxê ez di xebatê de bûm, tiştê ku ez zanim agahiyê li cem min di destpêka şoreşa Sûrî de hat xwestin ji rejîmê û ehzabê Kurdî divê çarçovek siyasî ji xwe re çêkin. Ev çarçova siyasî wê arkek nî wê hebin. Yek jê kontrola cadê û rêveberiya wê siyasî a xorta bike, nehêle bi deverek derhere. A din mesela raştina çek. Me jêr digot ehzab el meclis siyasî wê çaxê. Nikarîbûn xwe dan raber. Barê çekdarî hepkî giran dîtin, xwe dan ber karê siyasî, li Meclis Wetenî Kurdî hat avakirin. Di vê qonaxa han de rejîm tiştekî din jêr lazim bû. Jêr lazim bû ku kesnê rajin çek û li ser sînorê Sûrî bi Tirka re seranser wed'ekî rewşekî Kurdî bidin xuyanê kirin. Ji ber rejîmê jî dîtin bi şoreşa Sûrî wê ji destê wê derkeve. Pêlanek jî wê ji xwe re danî. Ev pêlana han zanîbû dewrek Tirkî, rolek Tirkî gelkî mezin û giring di vê meselê de heye. Xwe xwest Tirkî bikişîne şerekî îqlîmî ji bo ku dewletê Erebî dev jê bernedin. Meclisa Kurdî nikaribû raştibaya çek û mentiqe bi rengekî eskerî meşandibaya û bi reng û dengê Kurda, bi alê Kurda, bi durişmê Kurda. Ji bo ku no'ek ji istifzazê ji Tirkiyê re çêbibe wê bikişîne şer. Bi îtîbar em di sera ser de ne. Nikaribû rabû ban hevalbendê xwe yê kev kir Partiya Karkerê Kurdistan. Em zanin piştî girtina Serokê Partiya Karkerê Kurdistan Abdullah Ocalan rola PKK li Sûriyê gelekî zî bû. Ban wan kir, wan ar tifiqên peymanek danîn û em ê serê sînor teslîmî we bikin. Mebesta nîzam jê çi bû? Mebesta nîzam got no Tirkî istifzazekê jê re çêbibe û dakeve şer û şerek îqlîmî çêbi şoreşa Sûrî têkerin û dewletê erebî jî wilo ji destê nîzam narin. Li vê dekê Partiya Karkerê Kurdistan ji xwe re navek din derxistin, bask nî din ji xwe re çêkirin, kes nî tenzîmat nî din, partî nî din ji bin çengê xwe derxist û îdarak çêkir, îdarak zatî. Ev îdara zatî roj bi roj meşrûeyê xwe meşrûekî li cem wê çêbû. Ev meşrûeya ew di dixuyanê kirin ne meşrûekî kurdî ye. Ew dibêjin divê meşrûeyê me Uxuwet Şuûb. Hember wêna Meclis Wetenî Kurdî tu meşrû ew jî nedan xuyanê kirin. Lê iştixelî kevn heyî di nav ehzabê kurdî de el-îtîraf bil-hiqûq el-qewmîye li-şe'b el-kurdî. Yanî ino em dixwazin ku îtîrafê bi mafê me yî netewî bike. Lê ev nafê netewî çi ye? Bernamecê wê çi ye? Sînorê wê kûdekê ye? Ew jî tiştekî jê nexuyanê ye. Em dibînin ino alozî gelkî mezin di siyaseta kurdî de heye li cem her du beşa. Heta aneka tiştekî diyar tune ne ji cem rikberiya Sûrî bên û Kurd çi dixwazin, tiştekî diyar tune cem nîzama Sûrî, rejîma Sûrî bê Kurd çi dixwazin, tiştek tune li cem Rûs, hetanî wezîrê xerciya wan jî car carkê got ku em nizanin bê Kurd çi dixwazin yanî mebesta wan çi ye, armanca we çi ye em nizanin yanî. Kurd heta nika di wê xelekekê vala digerin. Evaya bo welatek mezin e. Heger ku Kurd negên biryarekê bi hev dûr e, negên tîfaqekê bi hev dûr e, encûman û rêveberiya xweser divê rêk bê peydekirin nav wan de. Bi çi rengî bi divê pê peydekirin? Yana pêşiya Kurdê Sûrî wê çi hebe? Wê tîfaqek neh weke tîfaqa Lozan hebe? Wê mintîqe ev hetanî a ku destê îdara xweser de wê ew jî destê wê derkeve, Amerîka mimkun hinekî din bînin. Amerîka hatî ne ji bo şerê DAIŞ tenê. Rast di bin siya şerê DAIŞ de ye bes projak wê nî siyasî heye. Gavê ku dixwaze her du terefê kurdî bigihîne hevdu, manîya wê mebestek wê nî siyasî ji vê meseleyê heye. A ku hîn mero xwe şik li mentiqê binere bê çi dibe, em ana ketine neqeba dijberiya ew şerê di împaratoriya mezin di mentiqê de, Osmanî we a Farisî. Ê xweşik bala xwe bide xarîtê, nexşa siyasî di mentiqê de, piştî derketina Iraq, piştî derketina Iraq ji tewazunatê siyasî di mentiqê de, anaka mentiqe bûye wek mentiqe sala 1514, wek di wexta gevê ku îtîfaqiya Çaldîran çêbûye. Ti Osmaniya û Safewiya çilo mentiqe li hev dû pehr kirin, îro ev her du qewet in. Gevê ku em binerin ku Amerîka û Rûsya ji mentiqê derkevin, Amerîka û Rûsya destê xwe ji mentiqê bikişînin, du qewetê iqlîmî çêdibe di mentiqê de, Tirk in û Îran in. Ta kî eyn dibêje çawa dibe, dibe wek dema îtîfaqiya Çaldîran. Projeya Tirkiyê heye, Tirkiye dixwaze îtîfaqiya milî qezenc bike ji xwe re û di wextekê jî serokê hizbekê ji hizbê wan ê netewî nexşa Tirkî da xuyanê kirin. Ji ava gewr hetanî ku bigihê Kerkûkê heta ku bigihê Diyala evaya li gor îtîfaqiya wan ê milî ye. Furs ew Îranî jî ew jî karê xwe dikin. Vedigerin menatiqê nifûzê xwe xurt dikin. Îro pênc paytextê Ereba di destê wan de ye. Ji Tehranê giyane hetanî Eden. Mudîq Babilmendeb di destê wan de ye. Giyane ser ava Behr el Ereb wek ku dibêje ew jî ku mentiqa nifûzê teqlîdî bû ji Îraniya re. Em cardî ketine Kurd, em ketine neqeba reha di dewletê împaratorî ê mezin. Meşarî'ê wan hene. Ê me Kurd ke meşrû'ê me çi ye? Heta neke ti meşrû'ek tune. Ne li cem îdara zatî û ne li cem Meclis Wetenî li Kurdî. Ev bangeke wek însanekî Kurd û serbixwe. Heger rêk tune bi ji Kurda re û xwe bi rêk û pêk nekin, îtîfaqiya Lozan wê li pêşiya me be. Dewletê xelkê ne mecbûr in ku gelekî li benda me bin. û gelekî ber dilê me bidin hetanê ku cardê me bînin ser masê û bihêlin bi zorê em silavê li hevdû bikin wek di dema ku 1998 de çêbû ji bo proja Kurdistana Iraqê bigiye serî. Fe îro em di bobelatek gelekî mezin de ne, siyaseta Kurdî ne siyasetek bi rêk û pêk e, ê ku bi rêk û pêk derketin ê ku çavê wan li me bû di serhildana Qamişlo de ku çêbû 2004 Çavê wan gol mabû ku em tiştekî gelekî pêş di di sewra şoreşa Sûrî de pêş xînin û şoreşê pêş xînin û rêberiya wê bikin. Tenzîmek wek DAIŞ hat, mentiqak da ber xwe ji ji Sûrî meztir. Û heger ku ne qeweta dewletê dewletek wek Amerîka baya mumkin e hetanî tecrûba Başûrê Kurdistan jî têk çûbaya. Îca em bi hêvî ne ku êl me guhdarî dikin ji kesê xwedî biryar di hereka siyasî kurdî civaka tevgera siyasî kurdî de ku ew jî ji xwe re li kesekî guhdarî bikin Civatek wilo, civatekî ji wilo hîn berfiretir, ji hinkî ku karibin biryar nadidin, ew nerînî didin, tiştna ji hevdu derdixin, zanibin û berê ber bi belatek mezin e gavê ku ti rêkeftinek di naqeba kurdî kurdî çênebû. Belê. Belê gelek spas bo şîroveyê te. Ez ê biçim ba hevkarê xwe Evdilbaqî. Helbet wî jî gotinê wî hene li ser vî mijarî. Em dixwazin hinek jî gudariya wî bikin. Belê Mamosta Elbaqî her du mêvanê me jî behsa gelek tiştên mezin û giring kirin. Hema bêje ji destpêka serhildana li Sûriyê heta niha gelekî bûyer hatine rojevê û gelek bûyer qewimîne. Di nav wan de Kurd xwestine bi kariya hineka xwestine ku Kurda bînin bi hev bixine yek deng lê mixabin heta niha pêk nehatiye û di vê rewşa îro de sibe roj ku dinya niha teze va dixwaze sîstemekî nû çêke nav xwe de li çi li Ewropa çi li Rojhilata Navîn û çi jî derê din dê pêşeroja Kurda bi vî şeklî ku biçe ku dê pêşeroja Kurda çawa be? Dengê xwe veke. Min deng girtibû bibûrî min deng girtibû ji ber dengê tê. Hêvîdar im hûn jî dengê xwe bigirin ji bo dengê me baş bigihê temaşevanên hêja. Bêguman her du hevala gelek tişt gotin. Ez ê hinkekî vegerim paş deng cem xwe bigire kek Mêrza deng heye gelek xerab e. Ez ê hinkê vegerim paş destpêka damezrandina tevgera Kurdî ya siyasî li Kurdistana Rojava di 57 de. Bêguman dema ku salogana rêzgarkirina û yekîtiya Kurdistanê dan xuyakirin, dîtin ku ew salogan gelekî mezin e ji tevgera Kurdî re û gelek siyasetmedarê me wê demê hatin girtin. Lê belê piştre dîtin ku daxwaza mafê netewî ji bo xelkê me yî Kurdistana Rojava bikin ji hikûmeta Sûriya wê baştir be. Û bi rastî pêvajoya 60 salî an jî 70 salan e bo 70 sal ya tevgera Kurdî ya siyasî karekî baş kir. Yanî hewl dan da ku gelê xwe biparêze, zimanê xwe biparêze, digel ku çendî çewsandin li ser hebû ji alî hikûmeta Sûrî, nîzamê Sûrî, çi di dema Hafiz el-Esed, çi di dema Beşar el-Esed, lê belê hewl dan da ku xwe biparêze û xwe parast. Bêguman hertim doza mafê netewî dikir. Hin cara di edebiyatê partiyên me yê siyasî hinkî doza mafê çandeyî dikirin. Digot mafê çandeyî ku ji miletê Kurd jî pê peyda kirin û bi zimanê xwe biaxive ew jî tiştekî baş e. Lê belê herdem hemê wa yê herî mezin mafê netewî bû. Heta 2004 heval Hemdo anî ziman dema hilpirandina Qamişlo an jî serhildana Qamişlo piştrê hemî bajarên Kurdistana Rojava têkilî vê serhildanê bûn û karekî baş kirin. Bi rastî ev xalek dîrokî ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistan di pêşerojê de ku bê nivîsandin ew wek dibêjin xalek gelekî giring e di pêvajoya tevgera siyasî ya Kurdî Kurdistana Rojava. Lê Kurdê me piştî wê tevgerê, piştî wê serhildanê gelek tevger baş li viya. Di 2006 kongerek li Brukselê li dar ket, ez di lêr hazir bûm. Wê demê gel hemî partiyê me giyan ser hev û hewldanek hebû ku. Bêjin em federalîzmê ji bo hemî Sûriya dixwazin û taybetmendiyek ji bo Kurda di wê federalîzmê de pêk anîn. Lê cihê mixabiniyê bû nakokî ketin nav partiyê me de û ew mesela federalîzmê wê demê nehat qebûlkirin digel ku hin partiya gelkî nêzîk fikrê wa hizrê wa nêzîkî federalîzmê bû. Ev yanî ev mesela federalîzmê ne ji ana ve yê ji 2006 de ye. Lê dema ku şoreşa Sûriyê em bêjin 2011 jî dest pê kir, dîsa tevgera me ya Kurdî ya siyasî ya klasîk em bêjin an jî ya kevin bi hemî partiyên xwe vê doza mafê netewî li Kurdistana Sûrî dikirin. Lê dema ku 2012 wek ku kek Hemdo û kek Sebrî jî got Sûriya herêma Kurdistana Rojava xist nav destê PKK de, Bi rastî navê PKK bû ne PYD bû. PYD yanî wê çaxê ew hin biçûk bû jî yanî nedihat hesêb di nav partiya de. Wa got got divê em stratejîkê deynin we got kek Hemdo jî got we got tê xuyakirin nuka belkî Tirkî şerê Kurda li wir bike kaxez li bungê hev kevin ev mesela şoreşa Sûrî beravêtî bibe. Lê wiha nebû bi rengekî dibû. PKK xwe qewîn kir û hêzê xwe xurt kirin û xelkê me yê Rojava bi kar anîn û eskerek ji xwe re ava kir. Îro ro dibêjin 60,000 şervanê wê henin û wekî dî jî berfireh kir aliyê xwe ve ket heta herêmên erebî em bêjin Dêrizorê, Reqayê û heta çû balî hinek gund û bajarokên biçûk li dora Helebê. Wê demê gelekî ew ji fikrê xwe guhert. Destpêkê dema ku dest pê kir ku em herêma me herêma Rojave ye. Lê belê mixabin ew gotina Rojave me jî wek Kurd me dihesiban Rojavayê Kurdistan dema wê gelekî Kurd bû ji ber têkiliyê em bêjin rêvebiriya xweser û têkiliya rejîmê gelekî bi hev re hebû wa jê wa wa telqîn dikir digot ev gotina rojave mana wê mebesta rojavayê Kurdistan vê qebûl nakin divê tu navê biguhere hêdî hêdî navê rojave hilandin wekî dijî yekî ereb 2013 kirin serokê herêma Cezîrê. Digel yanî niza Kurd çima kêm in hertim xwe kêm dibînin yanî min vekolînek çêkir li ser herêma Cezîrê di heştê de bawer bi kek Mêrza zêdî heştê û di dua du prosenta 82 prosenta Kurd bûn wê demê fileh filehê herêmê bi hemî şax û paxê xwe çi kildanin çi ermen çi aşûr wa hemî 10 prosent tune bûn. Ereb wê çaxê 7 prosent tune bûn. Yani wexta Kurd tiştek bi dest bixin tê çima yekî Ereb bike serokê xwe nizanim. Wê çaxê ez bawerim dîsa muxaberata MİTê yani Sûrî ji rêvebiriya xweser gotibû divê yekî Ereb bibe serokê wê herêmê. Dema ku ev mesele çêbû netewa Kurdî kêm dibû. Yani ji rojava navê rojava hilandin. Dûra ku em ê federalîzmê bixwazin ew jî teqlîda ENKSê kirin. Ew mesela federalîzmê li cem rêveberiya xweser çend mehek bûn. Dîsa ew kaxez jî şewitandin û avêtin ku na em biratiya gela dixwazin û hemî em hemî netewên an jî pêkhatiyên li herêma Cezîrê em hemî bi hev re em ê karibin vê herêmê biparêzin û navê wê kirin Bakur û Rojavayî Bakur û Rojhilatî Furat. Demek hêdî hêdî navê Kurdî dihilînin. Wekî dî jî em dizanin di di va çend salên dawî de ji 2012 heta îro ro Rêveberiya Xweser şerê her tiştê Kurdî dike. Digel gowa gotiye em bi zimanê Kurdî medresê xwe perwerde dikin lê bawer bik heta ew mesela ziman jî îdeolojî xistin nav de hemî dixwazin ew mijiyê wa zarokên biçûk bê şiştin nû partiyek heye navê Partiya Karkerên Kurdistanê û Serokê Abdullah Ocalan ew tenê karibe hukm li vê herêmê bike heta navê Kurdistanê nexistêne dê di hemî pertûkê xwe xwe de navê Kurdistanê tune ye. Bela bela yek ji mir bêje vayê pertûkek heye û navê Kurdistanê tê de ye. Heta doh min gotinek Ilham Ehmed min bihîst ew jî serokek berpirsek wayî ya rêveberiya xweser gelek cara yê bêjer pirs jê dikirin behsa Kurdan nedikir. Her dem digo îdara zatî yanî rêveberiya xweser hîç behsa Kurdan nedikir. Heta li dawiyê got yanî heger tiştek li Sûrî çê bibe mafek çê bibe mafê me jî wek wek pêkhatiyek. Wê mafê me jî pêk were. Heta nego ne mafê çandeyî, ne mafê siyasî, ne mafê civakî ew hîç behs nakin. Ew nizam wek xwe dibînin beşek ji ji Sûrî hîç navê Kurdistanê nema tê ser zimanê wa û mixabin cê mixabiniyeyê îro roja şerê Kurda dikin. Şerê Kurda dikin, şerê simbolê Kurda dikin. Yani îro îro ana berî saetekê tiştek nûçeyek hat cem me. Yani ciyê kirêtbûnê yê. Got hevalê PKK li bajarê Bêrin li Swêsra êrîşî bîrowa KDP kirinin ya Partiya Demokratî Kurdistan kirinin êrîşî wê kirin û saloganê xwe û alê xwe yê Apoçiya û sotê Abdullah Ocalan danîn li ser wê dergehê li Bêrin li Swêsra heta ku şirta hatiye û ew jî reviyanin. Yani cê cê kirêtbûnê yê îro tu çi dixwazî ji Kurdistana Başûr? Kurdistana Başûr gavekê davêje ji bo karibe alîkariya xelkê xwe bike û karibe miletê xwe xwedî derkeve. Tu heger tu zilam be, tu insanekî partiyek bakur be, kerem bik, bakur hemî ji vekiriye, her wir rêzgar bik û ji xwe re bik dewletek û bela navê Ocalanistan be. Yani wê çaxê nixem tune ye heger tu azad karibe azad bike. Yani bi rastî heger ev rêveberiya xweser bi vê mentelîtêtê berdewam bike, nema netewa Kurdî li Kurdistana Rojava dimîne. Bes dîsa jî em karin bêhêvî nemînin li gel ku kek Hemdo bêhêvî bû ji enekesê, enekesê dîsa karekî netewî dike, projeya wê heye bi kêmasî dibêje em siyasetekê dixwazin ji bo hemî Sûriya Demokrat û mafê netewî ji bo xelkê me yî Kurdistana Rojava hebe. Belê. Belê gelekî spas bo şîrovê te jî ez dibêjim ev mijar tam 40 deqê me girt nizanim her du mêvanê me eger tiştekî din bi kurt bêjin kurt lê zêde bikin hebe bira zêde kin eger ne em derbazê xala xwe yê duduya bibin. Belê wela ez derfet hebe ez dixwazim hinek mulahzekî bêjim li vê derê. Bi nizbe ji Kurdistana Rojava ve wextê PYD derbas bûye de li cem me tiştek heye mustalahat siyasî yê bi zimanê erebî. Ev mustalahatê siyasî yê ku nav tê guhertin her heftî û her her meh û her sal bi rastî ne tiştekî dirist e. Niha em ez dixwazim nas bikim. Efrîn ez zanim muhtel e. Yanî dewletek ez dibînim nîzama vê dewleta hinê dijminatiya qewmiya min dike û Efrîn bin destê xwe kiriye û xelkê me jî tehcîr dike û darê me jî dibirê. Efrîn muhtel e, mane Diyarbekir jî muhtel e ku em bi vê qiyasê herinê de. Ev canibek. Heke ez bibînim Kurdistanê yek parçe ye ji heqê ez partîkî min he ji heqê min e ez kar bikim di Kurdistana Sûrî de manata ji heqê min he ez dikarim kar bikim di Kurdistana Îranê de jî û Kurdistana Iraqê de jî û ya Tirkî de jî. Li vê derê şaşbîna ku PKK dike tê derfetê ew bi lehra heqiyê dide xwe li çarnikarê Kurdistanê kar bike lê heqiyê nadê xeyrî xwe war kar bike. Ev yek ya dua ew dikarê çi peymanê heyî bi çi kesî re hemze bike illa peymana bi Kurda re nikarê hemze bike eva ev jî ne dirust e. Ez dikarim bijim ser meşrueyê Kurdî kak Hemdo anî ziman ino meşrueyê Kurdî heye. Yek ji wan meşrueyê Kurdî wextê îtîfaqiya Duhokê hûn lê vegerin tê de sê beş tên xuyakirin. Yek jê ino taban ez ser Kurdistana Rojava dibêjim. Merceî Kurdî çê bibê ew merceî hene siyasî bê 50-50 bê wela wê çaxê hat gotin wê çaxê ez di qiyada meclisê de bûm 12 bi 12 û ya dîtir jî şeş yê serbixwe bin sê her yek sê çareka bitirhînê û hilbijartin werê kirin û sih kes merceîyê çêkin. Ev bendayekê bû, benda duwa jî ev îdara mewcûd gelek tiştê de bên guhertin wek el-eqd el-îctîmaî ew destûr bê guhertin û xelkê dî jî tevlî bibin kiyanatê dî û mujtema wek munezemat û cumîyatê ê ji derveyê her du îtara ê meclisê yê tevdemê ew jî dimê vî îdareha bin ev sê ev du ya benda sisê ew ya parastinê bû ino leşkerî leşkerî her du dikarin qiyadekî muşterek çêkin îdara mintîqê bikin û wextê ku. Danûstandin bi nîzama Sûrî re hat kirin wele bi muaridê re hat kirin. Bîkon Kurd yek dest in, yek bend in, yek dîtin in, yek gotin in. Ew jî tişta xwe ji war bêjin ino em mafê Kurda vê dixwazin. Ev meşrû e. Ne ino meşrû tune ne û heta niha ew meşarî hene. Bes mixabin ew ew neçûn serî ser Muhenned Gata Kak Ebdilbaqî serê sedî heştî hek te dîtin Kurd in Muhenned Gata îro dibêje wextê Kurd ji berî ku derkevin ji Rojavayê Kurdistanê jimara wa jimara wa ne zêdeyî sihî bû ji sedî. Ji îro tev derketine Muhenned Gata nabîne Kurd mane jî. Li derna dibêje pênc jî. Yanî gelek bajar hene dibêje malek jî tê de tune ye. Mixabin yanî roj bi roj miletê merbelin gaçê û xeyrî me tê spas saet xweş tev derketin. Belê gelek spas. Em derbazê xala xwe yê didiya dibin. Hûn dizanin ku eva demekî dirêj e. Her bûyerek, her carekî ku bûyerekî li Başûrê Kurdistanê çêdibe ya jî tiştek siyasî rû dide li Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser ya jî bi navê Ciwanên Şoreşger be bi her navekî PYD êrîşê sazî û dezgehên partiyên din dikin êrîşê ENKS'ê bîroyê ENKS'ê dikin, merfê wan digirin, derûbarê wan dişewitînin û sebeb çi ye? Sebeb jî wek serî de jî min got ji ber ku çi ye eskerê Tirkiyê êrîşê ser baregehê PKK kiriye û ewana jî Li ba me dibêjin nikarin bi kerê li Kurtanê dixin, îca evana jî evana jî nikarin bi bi awakî din xwe biparêzin, tên li Kurda dixin. Ez dixwazim ji birêz Hemdo Yûsif careha bipirsim ka dîtinê di vî warî de çi hene. Di vê mijarê de divê em xweşik nas bikin bê dijberiya Kurdî Kurdî bi çi awayî ye heta ku em fêm bikin çima ev şewitandin çêdibe û çima vî tundî Kurd bi hevdu re hember hevdu disekinin. Dijberiya Kurdî Kurdî ser di ser di di xala re dibe. Yek jê wek em bi erebî dibêjin sîra el îradat. Belê. Ji bo Kurdî ji bo kak Mîrza Qebûlkirina îradeyê belê qebûlkirina îradeyê. Desthilatdar ji bo desthilatdariyê şer e ji bo desthilatdariyê no xwe ferd bikin û ez desthilatdar im. Ya din siraa ecindatê dewletê heremî ne ê ku Kurda didin şixulandin. Wek me got piştî Iraq ji meseleyê derket du dewlet îro di heremê de hene du dewletê mezin împaratoriya xwe yê kevn dixwazin ku vegerînin. Mixabin Kurd îro ser di ecenda bela kirîne. Eva ya heşkereyî ne ku nû em istintacekê dikin ya nû em tiştekî nû dibêjin. Ecendatê ê Tirkiyeyê û ecendatê Îran. Beşik ji Kurda di ecendatê Îranê de ne û beşik ji Kurda di ecendatê Tirkiye de ne. Berî ev mekatib bê şewitandin, mekatib gelek carî hatin şewitandin. Bes vê carê bi taybet ji bo çi hat şewitandin? Heta berî bûyerê ê ku li Herêmê Kurdistanê derkeve di neqeba hêzê Tirkî û hêzê pkk de rêvebiriyê ragihandina wê berpirsyarê wan, hevalbendê wan xweşik dan xuyanê kirin, diyar dikirin û nû wê tiştekî biqewime, wê derkeve. Ev aloziya ku derkevin li Herêma Kurdistanê wê sîka xwe bi giranî bavêje ser Rojavayê Kurdistan. Û belkî ê ku bêtir bi zelalî ştexilî mamoste Cemalê Şêxbaqî. Ewaya gelekî ştexilî û gelekî hetanî wek tehdîta jî dan malbatê leşkerê roj ê ku li Rojava jî dibin. Rast vê neqlê ne wek carê din in. Vê neqlê şerekî îqlîmî heye ji bo mesela xazê û boriya xazê ê ku di mefrûd e ku di Tirkiyê re derbas be here cîhan û gerek bidin Ewropa. Evaya nakeve xizmeta bercwendiyê Îranê de û tenafusek wek pêşbazîkê di neqeba wê û Tirkiye de heye ser vê meselê. Çûna Berêz Mesrûrê Berzanî li Enqera tefahumatnê hebûn, rêkeftinê hebûn ku ji bo vî meşrûeyan proja gazê derbasî Ewropa bikin. Îran hinek gazê difiroşe Tirkî û bi dû de gevê ku ev xetaya jî serrast bibe û derbas be him jî dewra Tirkiya a wek jî bêjin siyasa cosiyasî û siyasa Tirkiya di mentiqê de wê hebkî pêş keve gavekê di dwa de hember Îranê de. Di vê dekê bûyerek çêbe, bûyerek biqewime. Ev bûyerê han bine bê kîj Kurd e cindê wê de ne wê biherikin. Şerek derket, ev şeraya me dît demek qonaxek gelkî kin de sîka xwe cardî avêt ser Rojavayê Kurdistan. Berê xwe dan mekatiba, berê xwe dan destgehê Ego ne di rêya wan de, ego ne got nefsa pêvejoya wan de. Hetanî tiştekî balkêş hebû ê me îro gom dît. Muqabelat bi Ilham Ehmed re hebû. Ê sehafî jê dipirse dibêje dibê vê neqlê Amerîka gelekî qeleq e yanî ji şewitandina mekatibê enkesê. Elham Ehmed lê vedigerînê dibêje dibê wa Tirkî jî li me dixîne bes Amerîka ne qeleq e. Yanî bîmana sîra ecindata xweşik xanê kirên bi nisbe ji me re di peyva wê de. Felvedekê ev şerê ê got çê dibe ez dibêjim şerê ê Îran û Tirkiyê û miletê Kurd derîba wê didin. Lê mekatibê berê ku dihat şewitandin di qonaxê berê de ku dihat şewitandin ewa ya diket sîra îradata de dixwest desthilatdara xwe ferd bike li ser Encûmena Kurdî. Lê a vê neqlê hukmen keve bercwendiya ecendatê dewletê iqlîmî de. Belê gelek spas. Belê Sebrî Resûl di vî warî de cenabê te dikare çi bêje? Ew ser şewitandina mekateba ji destpêkê de heke ji berî du sala jî ji berî sê sala jî tê bîram derba ewil mekteba ewil hat şewitandin mekteba ku niha ev PDKS mekteba wê ya şerqî wê çaxê ez hazir bûm û ez çûm telîfonek ji me hat em çûn hazir bûn me dît em derbasê mal de bûn şewitî bû tiştek nemabû esasatê wê em derketin ji derve belkî 200 gundî yan ê xelkê harê kom bûne li ber devê mektebê û li wê zuqaqê de esayîş jî hazir in û wana jî xeber dikirin digotin ne tenê mektebê we heqê şewitandine heqê hûn jî bên şewitandin. Evaya ne min tenê bihîst, bi seda xelkê ê ku li wê derê hazir bihîstin. Û dest pê kirin mekteba Girkêlegê şewitandin û Dirbasiyê û Qamişlo dê çenavê. Ev mekatibê ku hatîn şewitandin wê çaxê Nerazîbûnek hebû bi nizî pêşpedê re çimanê meclis naçê terxîsê ji wan astîne û îndîmamê wan nake û bin seha wa de kar nake wek hinek tenzîmatê piçûçek wek tenzîma evê we anî ziman Şêx Baqî yan jî xeyrî wî Nerazîbîna wê ji vir da xuya kirin şerê wa mekatibat kir. Lê elekulin ew demek bû çû û piştî van îtîfaqiya dawiyê jî ew hîwaratê ê ji berî salekî çêbûyîn me got belkî înfîracek çêbibe û heqîqeten fî hal ku ez îro PYD dihemlîn mesûlî PYD dikare înfîracekî çêkê. Şeklekî cidî li vê miletî vegerê, li xwediyê taqata vegerê û vê tefahumekî, îtîfaqîkî şamil bi meclisê re çêkê û bi qîwa yê ku ji derveyê her du terefa jî bi ware jî çêkê wê bikarê ino înfiracek çêbê û yê Kurdine. Ema şewtandina vê vê dawiyê ez jî tînim ez dibînim di îtarê ciz'ek şerê Ukrayna û Rosa ye. Piştî uqubatê Xerbê û Amerîka ji Rosa re deynan gaz li Ewropa nema û heqîqeten Ewropa dixwaze hewcê gazê ye û yê ku niha tev hûn Ewropa rûniştî hûn nas dikin çiqasî li vê dî jî hinekî astengî çêdibe di vê warî de. Fe Kurdistan gaza wê heye û xwestin gaza Kurdistanê feydê jê bibînin, feyde dike Kurdistanê jî û feyde dike Ewropa jî. El eqel cizekî ji ihtiyaca Ewropa ji vê gaza hinê jê re pêk tê lê li vê derê Îran naxwaze. Îran dixwaze pelika tevlî hevdû bike û çi en ji dê destê wê de jî diherikînê. Hûn bala xwe didine de dera ku Îran teviyê de ew der dibe şewat. Hûsî serê sedî ne pênc in Yemen xira kirine. Bi xeta nazar êm ez insanek Elmanî me serê min ji diyana te nayêşî. Hûn dibînin Hizbullah ne serê 120 in Libnanê de Libnan xira kirine. Kiyanat yanî bi erebî dibêjin kiyanê dewlê herifiye. Bes feqet kesê ku çek destê we de ew mane. Hizbullah îro ew museytire ser qerara Libnanê. Hûsî museytire ser qerara Yemenê. Û li Sûrî berê hûn zanin çi xirabûn serê Sûrî de hatiye û Iraqê de hatiye. Fe Îran vê ev va ewraqa diherikîne ez dibînim cizek ji vê alî de. Ez dibêjim PYD gelek xwe vegerê û û meselê şewtandina mekatiba bi sekinîne û guh bidê bi eqil ne guh bidê bi atîfa xwe wela ez teb'ê filan im ez filan ve girêdayî me ev mesleha miletê Kurd e. Mesleha miletê Kurd dixwaze îro hemî yek dest be yek dest be. Dewletê istibdadî daîmen diherifin. Rûs hûn hemî zanin qîwa di dua newewî, qîwa ewel newewî ye, qîwa di dua leşkerî de di alemê de Îttihad Sovyetî herifî. Nîzama Iraqê hûn zanin çiqasî bi xurt dibû eskeriyên herifî. Nîzama Sûriyeyê biherifê. Îro bê siba bê musteqbel ji vê nîzama halî re Sûrî navegerê wek berê. PYD jî gelek guh bide vê vê alî. La mumkin ino qowa wê eskerî çiqas hebe ku milet de'ma wê neke. Milet mane milet de'ma wê nake ew çi bi zorê xelkê tîne dike bin li çek de û wa dikin. Na bila her yek ji mala xwe derkeve û herê rajê çek û bêje ez ê kar bikim. Ez bizanim îro PYD dîfaa meşrû'ê wê qewmî he, ez ê ji vê de Almanya ez ê herim demê wê bim. Ez ê herim ber miletê xwe de kar bikim. Bes ez zanim ew ber meşrû'ê xêrî xwe de kar dike we bi talî feyda miletê min tê de gelekî qelsa nîne, bil esas nîne tê de. Spas. Belê. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî tiştekî ku tu lê zêde bikî? Bêguman ez karim lê zêde bikim. Ew bi xwe her dem ku Kurdistana Başûr pêş dikeve û tiştekî qezenc dike li dewletê hawîrdor kêfa wan ayê bi taybet Îranê û ecenda Îranê kî îro ro pkk yê. Ew wê pkk hewldanê bidin ku tehdê li Kurdistana Başûr bikin û li simbolê wê bikin û li serokê wê bikin. Yanî xortekî li vir navî Şêx Mûsa Umerî daniye bimre îxaneta mala Berzanî. Bes ez zanibim mala Berzanî çi îxanet çi xiyanet di heqê netewa Kurd kiriye ez hêvîdar im ku ew karin bersivan bidin. Yanî her ku pêş dikevin ew şerê wa dikin. Yanî roro tiştek dî heye kek Mîrza. Deng gelek heye ez dixwazim dengê xwe bigirin ji bo ez baş baxivim. Beriya ana dema destpêka şoreşa Sûrî hemî em bêjin şîa şîê mentiqê çi şîê Îranê bû çi şîê Iraqê bi tiştek stratejîk nava hebû digot divê rejîma Beşar el Esed nekeve ji ber ew jî elewî ne nêzîkê me nin. Ferabû çi kirin? Got divê em xelkê herêmê bi pera bikirin. Rabûn di balyozxaneyê Iraqî de dişandin di nav dişandin du Kurda de digot werin gelî Kurda bi taybet Kurdê Rojava hûn çiqa sîlah dixwazin çeka hûn dixwazin hûn çiqa pera dixwazin em ê bidin we hûn karin dera ku hûn lênin hûn karin têxin bin destê xwe de jî bes du şertê me henin. Şertê yekem hûn ê rejîma Beşar el Esed biparêzin, şertê di duwa hûn ê şerê mala Berzanî bikin. Tu Kurda ev her du şert qebûl nekirin li hemberî pera û çeka ji bilî pkk. Ji bilî hevalê pkk li Sûrî wa ev her du şert qebûl kirin. Şert qebûl kirin ku rejîma Beşar el Esed biparêzin û êrîşî mala Berzanî bikin. Ji ber mala Berzanî wek diriyekê di çavê Îraniya de û di çavê rejîma Bexdê de ye. Werekî dijî qebûl nekir ser Beşar Esed got çê nabe tu miletê min bikuje eger tu bimînî ser hukim dê heqê miletê min yê Kurd bide. Ji ber vî hawî heta îro nakokî heye di navbera rejîma Beşar Esed û Herêma Kurdistana Başûr. Ji ber vî hawî ew herdem wek got te kerem kir nikarin bi kerê dibezên Kurdan, nikarin bi Kurdistana Başûr pkk wê herin hevalê wa. Hevalê wa kî ne îro ro li Sûrî? Ene kesên in, wê herin dergehê wa bişewitînin, wê herin acizbûna ji war çêkin. Bêguman mesela gazê wek ku her du hevala jî got ev heye, dema ku gaz ji Kurdistanê di riya xeta cîhan di riya Tirkiyê de here bigihê Ewropa, Tehde hinkê li gaza Îranê dibe, ew Îran dixwaze vê meselê qezenc bike piştî ku gaza Rûsya hinkê ve qetandin ji bo Ewropa, ew naxwaze Kurdistan geş bibe, gaza xwe bifiroşe, pereyê wê çêbibin, welatek wê got çav lê hebe, wê wê biparêzin, ew naxwaze. Ew naxwaze Kurdistan ti carî pêş bikeve. Fedîsa jî wek hûn bêjin Va wek hûn bêjin leşkerên xwe an jî bi erebî jî beydeq, beydeqê xwe bi kar tînin û Apo çiya şerê Berzanî bikin û çiqas şerê Berzanî bikin ew qasî em ê li we miqate bin û pera bidin we û sîlah bidin we. Yanî ev ne îxaneta Berzanî bes ez fehm bikim çendî mala Berzanî yek kesên ku 180,000 insan bide ber şoreşa netewî de û bibe xwedî dewlet Yani ka îxaneta wê dûr de ye. Bes ez zanim Apoçî, Apoçî tiştek cem we heye wek kek Sebrî hat anî ziman, ew ji xwe re qebûl dike. Têkiliyê wê bi rejîma Bexdê hebe, têkiliyê wê bi rejîma Îranê hebe, heta bi rejîma Tirkiyeyê ye. Em zanin gelek ji wa mîtê Tirkan jî û bi hikûmeta Sûrî bi hebe. Bes çê nabe qebûl nake eyî Partî Kurdistanî peywendiyê wên bi welatên dî hebin. Ez dizanim yanî hikûmeta herêma Başûr Peywendiyê wê bi Tirkiyê hene wek dewlet bi dewlet ji ber bercewendiyê her du dewleta dimeşe. Îro Tirkiye heger di hundirê Kurdistana Başûr avaya dike li hemberî wê riya vekirî ji bo Kurda, ji bo Ewropa û ji bo behrê Tirkiye ye. Ew nikare Tirkiye bike dijminê xwe. Ji bo xatirê Apoçiyan newelam nakin. Û ew her tim jî kesên berpirsên bi Kurdistana Başûr ji Tirkar dibêjin divê tehdin miletê me yê Kurd li Bakurê Kurdistanê nebe. Lê mixabin ew şaş fêm dikin û ew dizanin mentalîtetek wiha ye ku Kek Sebrî got ew wek partiyekê ne dixwazin bes ew tenê li holê bin. Belê gelek spas bo vî şîroveyê we jî ez ê em ê derbazê xala xwe sêya bibin. Şerê navbeyna Ukrayna û Rûsya de du mehê wî borî îro bû 61 62 roj. Belê li Ukrayna mirî hene, kuştî hene, nizanim talan heye, nizanim xanî xira dibin, nizanim gelek tişt tê kirin lê bandora wî li hemî dinyayê bela bûye. Hema bêje hemî dinya her yekî li gor quweta xwe, li gor hêza xwe tevlî vî şerî bûye û ev şer jî li cîhanê bela bûye. Helbet ev şer li welatê me jî dê bandorek wî çêbûye. Em lê dinihêrin li ku li Rojavayê Kurdistanê xwarin ji 30%, 40%, 50% zêde bûye û Wezê ew rewşa xelqê xirab bûye, sûtemenî nemaye û her wiha bandorekî wiha li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Di vî warî de ez dixwazim birêz Sebrî Resûl eger bikaribe du gotina bike. Belê. Şerê Ukrayna û şerê Rosat Ukrayna de. Ew xwe ne şerê Ukrayna û Rosa ye. Got ez nizanim musteleh ez bi erebî tercumînim kurdî ev mir derdikevê yanî el herb Rûsya fî Ukrayna ne herba el herb Rûsya li Ukrayna çiku Ukrayna feqîra newa şer kiriye. Ev şerê hinê îro çêbûye em werin çekî paş de vegerin 20 sala 40 salan vegerin Rosa demekî ji dema ew Îtîhad Sovîtî ew qutbê di doyî bû di alemê de hendesa hendesa siyaseta cîhanê dikirin. Lê Sovyet wextê ket Sovyet herifî û 15 cumhuriyatê wê gelek ji wa bûn cumhuriyatê serbixwe Botîn îro pê dihisê ino birîndar e. Birîndarê 1991 ye. Dixwazê wê împeratoriya Rosî dîsanê vegerînê. Dixwazê ku ne bibînê Amerîka qutbeke û va qutbê di dua jî Sîn bere derdikevê û mumkin dorê jê bisînê. Îro Sînê iqtisadiyen ji dor ji Rosa standiye. Rûs dixwazin di vir de bi hukmê quwa eskerî, quwa wê ya newewî heyî ev musayter bê ser wek qerara Sovyeta berê. Şerê wa di vir de şerekî gelekî dijminatiyê ji Ukrayna re. Wextê em tiştekî em bi deqîq ser bisekinin. Kî heq daye Rosa bikeve dewletekê qasî Ukrayna de bin navê ino wela ez dixwazim netewiya Rosa ez parêzim. Û tu vê dikî û tu vê dibêjî sibe Tirk dikarin bikevin Rojavayê Kurdistanê de û bikevin Başûrê Kurdistanê de bêjê ew jî bin seha wê şîarê hinê de wela ez netewiya Tirkiyê ez diparêzim. Û sibî çi dewleta qewîn heyî, xurt heyî dikarê bikeve dewletek jê kêmtir de cîranê wê bin seha wela ez dixwazim ez netewiya xwe parêzim. Eva hinê ebeden ji cîhanê teva nemeqbûl e. Rosa ew wê dijminatî ketiye di Ukrayna de, wê şer ferd kiriye ser Ukrayna. Taban em zanin ino wextê ev şerê hinê ferd bû ser îro tesîra wê sereserê cîhanê heye. Belkî dewleta herê jê kêm ew tesîra wê kêm bê lê mumkin Amerîka bê bi hukmê cografya dûr e heta Amerîka wê bikeve tê de. Îro mumkin xîlafatin di hilfê NATO de çêbin feredan em ê muwaciha wê ya leşkerî bikin yan na? Em ê Rûsa qebûl bikin Ukrayna mînê bin destê wê de ya na? Mumkin sibehî ji Ukrayna derbas bê, ew dewletê derdorê wê jî ti zemanê nadî ino neqivê dewletek dî de jî. Putin ji berî bikevê tê de 24 saeta digo ino ez şer ez bi şer nakevim Ukrayna de. Roja dî em hemû şiyar bîn ketê de. Elmen ino tehdîdatê we hebûn digo hûn ê Îdilhub Îda hicîkirinê ev axir Îdilhubbe hûn dikin tehdîd e. Digo hûn Ukraniye hûn hemîçkê razin hûn sibî ji xew narabin tehdîd e. Lê ez dibêjim Rûs ketin Ukranya de nema dikarin jê derkevin. Wê bihayê wê gelekî deyîn. Rûs wê gelekî bihayê derbas bûna Ukrayna deynin. Em bêhna xwe lê fira bikin salek dî û du sal dî wê iqtisadê Rosa wê biherifê. Ros wê vegerê weka dewletek Efrîqî. Her muwazenatê iqtisadî deyn ber hevdû muwazena wê iqtisadî Ros rexmê em zanin wextê Îttihad Sovyetî de xomis sukkan xomis mesahet el alem destê wê de bû. Yanî ji ku tê suka Kura el Ardî biwezînî wê ji 51 dibir. Gelek mezin e. Bes muaridê wê kanî. Muaridê wê wextê Rûs ketin nîzama wê ya faşil hişt ku mafya dikevin ser hukum, hişt iqtîsadê wê binehbînin. Îro Rûs wê bihayê wê deynê, bihayê wa mafyatê dikir wê bidê. Putin bi xwe reîsê Rosa îro ku tê ji xwe re derketiye seyranekî bikeve di Ukrayna de, tesîra wê li Rojavayê Kurdistan bûye, tesîra wê li Başûrê Kurdistan bûye, tesîra wê li Ustralya bûye, çi dewleta heyî di dinyayê de tesîra wê lê bûye bi şeklekî ew bi şekil dîtir. Îro sûka sîlah bilind dibe. Belkî wek hinek ehsaê tên gotin du milyar afwan du trilyon dolar îro sîlah tê firotin. Mesaneyê sîlah wê bişuxilin bin ser hesabê çi ev mesaneyê wê bişuxilin. Muqabilê wê intac wê bisekinê. Intacê hemî tiştî di dinyayê de wê kêm bibe muqabilê ku sîlah bişuxile û sîlah were firotin. Û ev tesîra wê li cîhanê seranserê cîhanê dibe. Xerîtek nû wê were rismandin. Ez nika bêjim îla ey derecê bes ez diweqeînim piştî pênc sal dîtir heta rosoqet zikê wê de were jev bikevê. Rosoqe jî hinek cumhuriyat û muqataatê wê hene tên îro wextê tê şîşana şîşan dewletek misilman e ew hukimzatî misilman e bin destê wê de tê eskeriyên wa ev dike û tê murteziqê Sûrî dikirê ji bo şer bikin ev dewleta ku bi murteziq dewletek uzma weke Rosa tê murteziqê Sûrî dikirê wê wa berdê Ukrayna de pê şerê bajara bike bê şerê bikevê di kolana de bike ev dewleta hinê gelekên hiyar bûbê gelek musteqbelê wê nemînê. Roz dewletekî dewlemend e rast e. Gaza wê pir e rast e. Nefta wê jî pir e rast e. Û sîlahê wê. Newewiyen ji Amerîka xurttir e ev jî rast e. Beynema iqtisad wê tehekumê bike Rûs roj bi roj wê paş de derkevin lê mixabin em tef em ê bihayê wê deynin. Mixabin ino cîhan bi seranserê xwe mujtemeyê dewlî ey insan wê bihayê xelta botîn deynê. Em hemî em ê bihayê xelta botîn deynin. Welîzalik divê botîn divê ev nîzama hineya mutesellet divê rûs û xwe ji berî ey kesî dîtir daxwaz bike no vê nîzamê biherpînê. Saet xweş. Gelek spas mala te ava ez eynî pirsî ji mêvanê xwe Hemdo Yusuf dikim bes eger mimkun be em hinekî kurt bibirin di çerçovekî ew te bikin ji ber ku wextê me hê şeş ewkê me pênc çarê me hene em hê lê sêya ne kerem ke. Baş. Êm ez çawa dixwînim bandora şerê Rûsya li Ukrayna de li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser Sûriya. Ew xwe bandora wê bi tevahî li ser cîhanê heye û bi taybet ser Rojhilata Navî. Ji ber çi? Ji ber hebûna Rûsya di hundirê Sûriya de ne girêdayî bes bi berjewendinî stratîcî, lê girêdayî bi hebûna Rûsya bi xwe. Gavê ku meşrû'ê wê di Ukrayna de çûba serî û Behra Reş xistiba bin destê xwe de û xwe giyandiba ava germ Behra Gewr, wargehê wê nî ê ku di hundirê Sûrî de. Û ez lê dinerim di pêvajoyê şerê dewletê heremî li ser Sûrî. Evaya jî gelekî giringiyê dida dida Rûsya got no bilive û destê xwe deyne ser sahilê Sûrî nizam bi kurdî dibe çi evaya tu dûra karê jê kek Mîrza re şerh bike û giringiya wê jî No gelek xitûtê ê bitrolê, boriyê bitrolê, gaz a Qeterî mumkin e di riya Sûriyê re ew jî derbasî Ewropa bibe. Ku em bixwazin xîlaf ew dijberiyê di neqeba Amerîka û Rûsya de fêm bikin bê çawa yê xitûtê bitrolê, boriyê bitrolê li kûdekê dimeşe ê niftê ewaya berjewendiyê Amerîka ne û gaz li kûdekê bi zeviyê gazê ewaya tabiî bi ser Rûsya ve yê ew împaratoriya gazê dimeselîne. Tevûlo jî em zanin ku ino di Behr el-Abyad el-Mutewessit de ew şerqî Behr el-Abyad el-Mutewessit rojhilatê Behra Gewr gelek zevînê ne hatine kişifkirin bes hîn istismar nebûye ew jî gaz e. Rûsya xwe dibîne xwediyê wê berjewendiyê ku ev gazaya di bin kontrola wê de wek çilo Amerîka hemû zeviyê petrolê li alemê dixe bin kontrola xwe de. Bandora wê jî li ser Îsraîl bi xwe heye. Îsraîl jî gevê ku bibîne netîca ku rêkeftinê di neqeba Îsraîl û Îran de çêbibe di hundirê Sûrî de. Evaya belkî hebkî hereka teyaranê Îsraîlî qeyd bike di vî mijarê han de. Bandora wê li ser Kurda ku Rûsya Mija proja wê ew meşrû'ê wê di hundirê Ukrayna de bisekine bê rawistin ya paş keve evaya qewetekê dide Îran dide biborîn dide Tirkî ku cihê wê li cem Hilfê NATO xurttir bibe. Fe bi tarî tesîra wê ew bandora wê ser Kurda wê çi be? Mimkun e rêkeftinek di neqeba Amerîka û Tirka de çêbibe ser hesabê Kurda di hundirê Sûrî de. Ke razîkirin ji Tirka re. Û ev şerê Tirka bi bombebarakirina Rojhilatî Firêt, ne a Herêmê Kurdistanê, a Rojhilatî Firêt, ew bi çi ez ê girê didim? Ez girê didim wek mukafeakê ji Tirkî re ji ber ku sînorê xwe yê ezmanî li ber teyarenê Rûsî girt. Fegavê ku her Rûsya paş keve, Wê rewşa Tirkî wê çêtir bibe di cem hevalbendê wê nî Ewropî û di helfê NATO de. Femetirsiya wê no karibe dextekê ew tefahimîkê bi Amerîka re çêbike û qediya Kurdî di Sûrî de têk bibe. Belê. Mamoste Elbaqî tiştek te biniyê te hene tê de? Dengê te biriye dengê te. Min got bê guman hene hevala ji kerema were dengê xwe bigirin dengê cem xwe bigirin. Wê gelkî baş be. Bêguman gelek hevala tiştan anî ziman ez ê karim vê bêjim ez ê ji dawî bêm ji ber gelek cara me bandora vî şerê di navbera Rûsya û Ukrayna an jî şerê Rûsya di Ukrayna de me anî ziman bandora wê li ser Sûrî û ser Rojavayê Kurdistanê lê dema dawî de kek Hemdo anî ziman bi rengekî kurtî Îro ro Amerîka gefa li Tirkiya dike dibêje ew ezmanê xwe li ber balefirên Rûsya bigir û girt bi rastî ew jî di bin gefa de ew ne bi kêfa xwe girtiye. Dema ku wiha kir îro ro Rûs îja bi bomba û bi sarûxa berdidin Idlibê û berdidin bajarê dora Helebê yê ku di bin hêza Tirkiye de davêjin wa opozisyona Sûrî yê ku di bin hêza Tirkiye de nin. Wek tiştekî Tirkî tu ezmanê xwe li ber min digirê ez ê li hevalê te xim li hundirê Sûrî. Yanî ev tiştê anê ke va roja çêbûye û çêdibe. Wekî di Rûsya dinere ku Îsraîl piştevaniya Ukrayna dike, îro ro ew jî piştevaniya Filistîniya dike, tevgera Filistînî ku çêdibe di hundirê Îsraîl de piştevaniya wê dike. Wekî di jî Îran jî geş dibe, ew ciyê ku beriya me got 124 ciyê ku Rûsa ji kerema xwe re kek dengê wê bigir kek Sebrî 124 cihê ku Rûs xwe jê vekişandin spartin Rûs spartin Îranê. Ew dixwaze vê wek ku me beriya me got kaxeza li bin guhê hev xe. Kaxeza li bin guhê hev xe Tirkiya pê bitirsîne min wexta gelek cihê Îranê di Sûriya çêbibe cihê Tirka tê çênabe. Wekî dijî çendî Îranî pir bibin li Sûrî Îsraîl jê bitirse. Yanî ev kaxez wilo li bingê hev dikevin û her yek jî li gor berjewendiyê xwe vê tevgerê dike. Derbarî Kurda yanî Kek Hemdo anî ziman bi rengekî ji renga. Îro ro Rûsya wexta bibîne Tirkiye gelekî astengiya ji Rûsya peyda dike ew kari piştevaniya Kurda bike. Piştevaniya em bêjin rêvebiriya xweser bike ji bi taybet îro ro li Qamişlo ne. Li balafergeha Qamişlo Rûs li wir in. Çekê wan wirin, balafirê wan wirin karin sîlah bidin Kurda li dijî Tirkiya kar bike. Yani ev ev heye, ev îro ro peyda dibe. Tiştê dî hebû tiştekî giring keskî nanî ziman ew gemiya Moskova ya ku hat bin avkirin ew herdem dihat Sûrî û bi çekê xwe û bi eskerê xwe derdbas dibûn Sûrî û gelek piştevaniya rejîmê dikirin û gelek herêmên opozisyonê bombebaran dikirin. Dibêjin îro em ji wê gemiyê xelas bûnin ew jî baş yani ev şerê wek dibêjin Rûsya û Ukrayna ku ew gemî hatiye binavkirin wek bê te'da li Sûrî pê kirin ji aliyê Rûsya ve kêmtir bûye. Tiştek tiştek balkêş heye bes hevalekî nivîsandibû li vir di komentarê xwe di navî Cor Sefer dibe bi erebî nivîsandî şû dexel Rûs bil îtîfaq Tirkî Kurdî li Kurdî yanî çi eleqeta vî şerê Rûsya li Ukrayna bi rêkeftina di navbera Kurda û Kurda re heye yanî em ez di wê qenaetê de me di wê baweriyê de me îro ro Rûs karin bêjin Îraniya Bela yanî ji ber derfetê dide Îraniye, Îranî ke be jin hevalê xwe yê pkk tu rêkeftinê di navbera xwe û hevalê Berzanî nekin ji ber mesela Xazê. Yanî heta ev jî heye. Yanî nahêlin ku Kurd bigihên hev li Rojavayê Kurdistan ji ber her yek di ecendakê de kar dike û kare tesîrê em bêjin bandorê li hevalê xwe bike. Îran kari bandorê li PKK bike ji bo ev rêkeftina Kurdî Kurdî çê nebe. Belê. Ez ê bes silvedekê xalekê gon bidin me, ez ê biştevim ser mesela George û çalaqa Rûsya tê de yê û derfetê bidin me ez ê hepkî wilo bi kurtayî ser Barim kare Yani divê em ji bîr nekin hevalbendiyek îro di di alemê de heye navê wê hevalbendiya Rûsya, Îran, Sîn û Kurya Şimalî. Evaya hevalbendiyek xurt di nav wan de heye. Îro gevê ku Tirkî biryar derxist berî çend rokê nû ez ê ezmanê xwe li ber teyarê Rûsa bigirin. Rêk tenê ji Rûsar dimîne ku karibe bigihê Sûrî. Ma di riya Azerbaycan re, Îran, di Iraqê re ser ezmanê Iraqê re derbasî Sûrî bibe. Lê bi vê dekê em zanin ino menzûma siyasî li Iraqê tê guhertin. Yanî ew jî dijberîk, ew sîraek, pevçûnik li ser. mensibê a reîsê hikûmetê heye û li ser efa li ser a reîs dewletê û a hikûmetê hela ew mehsûm e waya. Fegavê ku ev proje her serî wek ku dijî Îranê be ne ne li gor dilê Îranê ev proje Iraqê ku çû serî û mensibê reîs jî ji destê hevalbendê Îranê derket têkeve destê ferîqê di de Amerîka kare bi hesanî ezmanê Iraqê jî li ber Rûsa bigire. Nehêle qebûl neke. Fegavê ku qebûl neke li vê dekê wê rewşa Rûsa gelekî aloz be. Di hundirê Sûriyê de cewê pêlanê gelekî xerab bên bên rûdaw wê derkevin. Ji ber îcarê wê Rûsya wê çawa bike wê bihewilin ku bêtir tedêl Idlib bike, mumkin e wek mamoste Ebdulbaqî jî got bihewilin rêveberiya xweser bi aliyê xwe bibe û xwestin rêveberiya xweser eleqe wê hene bi Rûsya re heye, bi Îran re heye, bi rejîmê re heye yanî xwe qut nekiriye û ana jî di meşrûya Emrîkî de ye bi nisbe ji rêveberiya xweser zêdî xetekê vekiriye. Fegavê ku ev dexteya ku Rûsya bê mumkin e Rûsya wek got mamoste Ebdulbaqî tifaqînî hebkî pêştir bi îdara zatiyê deyne û kaxetê Amerîka û Tirkiya li bingê hevdû xîne. Ev ev tişteya warid e. Tê gotin ev ye. Fed Rûsya dewra wê gelekî heye, rola wê gelekî heye di meselê de. Berê nikare ji ber çavê xwe bide alî. Berê. Lê gelekî spas em derbazê xala xwe yê dinê dibin peywendiyên Tirkiye û Esed em dizanin ku Tirkiye tucar peywendiyê xwe bi rejîma Sûriyê nebirî Car cara li astana ewan Tirkiye û Îran û Rûsya û car carna jî rejîma Esad diçûn civîna çêdikirin ewka çêdikirin lê Tirkiye ji reya giştiya xwe re digot li dijê wî ye Esad qatil e Esad terorîst e Esad nizanim çi ye divê ji wê biçe lê di binî de ji hev dîtin lê aniha di van demê hayê dawiyê de Êdî hêdî hêdî va eşkere dikin ku pêşî îstixbarata xwe dişîne, paşê îca nizanim di binî de teknokratê xwe dişeyne, îca paşê jî dê bi xwe biçe. Yanî wisa dixuyê ku dê piştî van şerê hayê Ukrayna jî ya jî şerê Rûsya li Ukrayna jî û guherîna siyaseta dinyayê jî Tirkiye jî va hêdî hêdî xwe diguhere û dixwaze bi Esad re jî rûnê. Belê. Ew jî dê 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 li ser ew yanî ku ku Kurd negihîjin mafekî xwe belê ez hema dibêjim lê divê em hinekî ewkê xwe kurt bikin wextê me maye çend deqe maye 40 deqê me û hê sê hebê me ewkê me sê mijarê me hene em kurt behs bikin dê baş dibe belê birêz Sebrî cenabê te bêje heye. Belê rejîma Tirkî rojek ez nabînim xwe diguherê rejîma Tirkî belê berê de ev e. Ev rejîmê şimûlî diktatorî ti cara ku heta têkiliyê xwe û danûstandinê xwe ê diplomasî qut dikin bi hev dûr e lê îstixbaratî timî dimînê bin cilkê de bin tawlê de bi hev re dimînê. Nîzama Tirkî û nîzama Sûrî rojekî tenê jî jev qut nebûne. Heta ku tesrîhat didan xitotê humr didan û çênabe ev xet ehmer e û hema xet ehmer e û şoreşa Sûrî Tirkiye nîzama Tirkî bizat ev ticaret bi qediya miletê Sûrî dikir. Ticaret pê dikir. Têkiliyê wê bi nîzama Esed re nehatine qutkirin rojekî ji roja. Lê nedidan xuyakirin. Nedidan xuyakirin elamiyên eno têkiliyê me bi hevdû re hene. Veşartî bûn bin tawlê de bûn. Nîzama Tirkî mutacire şoreşa Sûrî kir û mutacire bi miletê Sûrî kir û mutacire heta bi nîzama Sûrî dike. Îro dixwaze nîzama Sûrî wextê qelsa dixwaze tiştê xwe bibê serî bi quweta xwe bibê serî pê re. Ez dibêjim danûstandinê bi hev dûre mane û û Tirkiye yek ji wa dewletê ku dixwaze nîzama Sûrî îro teswîq bike, tewîn bike. Dîsanê yanî terwîd bike ew efwan. Îadet tehîl nîzama Sûrî carek dîtir vegerîne weka ku berê çawa. Nîzama Sûrî têkilî wê bi dinyayê re hebûn, Tirkiya wê bibe pirek ji wê re. Êm ez bawer nakim nîzama nîzama Tirkî ino tiştê xwe nîzama Sûrî re qut kirine. Heta îro berdewam e. Bes feqet hemekî wê he ino navê Kurda tune bê. Şertek şurotê wê ino navê Kurda nîzama Sûrî de tune bê. Belê, bi Kurd ez karim bibêjim. Kek Mîrza ji name pekiya gelî camêra ze berdewam bikim vê meselê ji ber înterneta wî jî zeîf bû. Kek Hemdo ev pirsayîn ji te re ye peywendiyên navbera Tirkiye û Sûriya berdewam in îro ro xurttir dibin. Yek çawa vê vê meselê dixwîne? Kerem bike. Mamoste rewşa Tirkî di şerê Ukrayna û Rûsya de şerekî yanî mewqifê wê gelekî hestiyar bû, gelekî hesas bû. Ji ber eleqa tarîxî di neqeba Rûsya û Tirkiya de, Tirkiya Osmanî de ne gelekî aram bû. Hetanî Putin jî anî ziman û bi bîr xist ji ji Tayyip Erdogan re ew şerê ku di neqeba Rûsya û Rûsya Qeyserî û dewleta Osmanî digot çêdibû. Fe Tirkiye gavê xwe gelekî bi hezer davêt. Yanî gavê ku Amerîka jê xwest sewarîxê S 400 bide Ukrayna neda. Xwe nexist wê meselê. Dizanîbû xefkek mezin e wê têkeve rû bi rû himber Rûsya û şerekî mezin de yanî. Heta gavê ku Baxoza Bisfor girt ew jî yanî bi tirs gelekî bi hezer ew qerar stand û bi derengî stand ne li gor daxwazê NATO. Tevî ku îtîfaqiya Montreux ewa ya pê hukm dike. Lê îro em dibînin û felen Rûsya di hundirê Ukrayna de rewşa wê aloz û paş dikeve. Fegevê ku paş bikeve wê di hundirê Sûriya de alozînî mezin çêke ji Tir ji Amerîka re û ji hevalbendê Amerîka re û Tirkiye jî yek ji hevalbendê wê ye. Gava din jî gavê me ku me li George vegerand ew mudaxela biçûçik mumkin e û te jî anî ziman mumkin e eleqê bi rêveberiya xweser bitewirîn û silah bide wan û me mesele tebeniya meşrû bilkamil bike. Fe Tirkiye ji vê nuqta han dixwaze eleqatê xwe bi nîzama Sûrî re vegerîne ku du sê mesele hene li cem wê ku kontrol bike. Lê di duê esasê ne yek jê heykeliya îdarî a Sûrî Yanî bîmana hukmekî zatî wan gel bi hekeyla îdarî tiştekî hukmekî zatî wan evaya divê ne di mesela Kurda û mesela yekîtiya parastina yekîtiya erdê Sûrî û ew jî negiye asta înfîsalekê ku çêke belkî Rûsya bike kaxet û ku himber Tirkiye jî bimeşîn yanî bi îtîbar a gelkî mutederir ji qediya Kurdî wê Tirkî be. Mesela siya a ku didibe rûyê xwe mesela laciînayê penaberê Sûrî Divê ewaya jî vegerin. Evaya hersî xalê giring in ji Tirkî re gevê xwe nêzîkî Sûriya dikin. Lê emûmen wek ku ez bala xwe jî didêmê guhertinek di siyaseta Tirkî bi giştî heye. Dixwaze eleqa xwe, têkeliya xwe bi Îtîhad li Ewropî, hevalbendê xwe yê kevn re xweş bike. Axaftinê xwe hember Ermînya hebkî sivik kirî nema wek berê bi tûjayî diştexile. Eleqatê xwe bi dewletê Kendavê Ereba re, dewletê Xelîc hin bi hin vedigerîne. Ziyareta Erdogan çûna wî li Îmarat ew jî yek bû û Sûrî jî yek jê ye û ji xwe bi Îsraîl li hevalbendê wê yê kevn e ew jî dixwaze eleqa xwe cardî bi Îsraîl xurt bike. Dimîne ji nav dewletê Erebî Misir. Misir xuyanê xîlafatê wan hebkî kwîr in ji ber tebeniya Ixwan Mislîmîn dikin Tirkiya. Ev jî meselak siyasî gelekî mezin û emnî gelekî mezin ji ji Misrê re. Zad hîn blokatê ê gazê ê petrolê ê Behra Ebdê Mutewessit neqeba wan û Tirkiya de neqeba Misr û Tirkiya de ew hil nebûye. Belkî elaq pêwendiyê wê bi Misr hekî dereng vegere bes ev ê din ke Îsraîl, Sûrî, Îmarat, Îtîhad Ewropî, Ermînya, Îsraîl evaya wê Tirkî dixwaze vegere siyaseta ew stratîciya Dawud Oxlo sifir meşakil bi dewletê cîrana re. Îca wê bi ser keve, bi ser nekeve, eva ya dimîne ser pêvajoya siyaseta giştî di mentiqê de û dewletê mezin bê çawa siyasetê wê bimeşîne di mentiqê de. Belê. Belê spas, nizanim Kek Mîrza tu bi me re yan? Kek Mîrza? Kek Mîrza xuya înterneta wî sar bûye ez ê hinekî biaxivim derbarî. Deng ji kerema xwe re bigirin. Ez ê derbarî vê mesela peywendiyên navbera Tirkiye û Sûriye çima îro gelkî geş dibe. Ez jî nerîna xwe bînim ziman. Îro ro em dibînin ku sala 2023 wê hilbijartinên seroktiyê ya Tirkiya wê çê bibe. Îja hemî serok partiyên Tirkiya dixwazin vê kaxeza penaberiyê Sûrî li Tirkiya bi dest xînin û karibin bêjin milet va me tiştek ji bo Tirkiya kir. Yanî serok partiya nizanim jêr bêjin serketî Omîd Ûzdax ew gelekî kêfa xwe ji ji penabera nayne dibê divê sê milyon û 700 hezarê Sûrî penaberên Sûrî vegerin Sûriya û divê em têkiliyê bi rejîma Beşar Esed deynin da ku em wa vegerînin. Ew wek propaganda ji xwe ji anav çê dike ji bo mesela seroktiya Komara Tirkiye di hilbijartinên 2023. Wekî dî jî em hemî dizanin ku mesela istixbarata û mîta di navbera Tirkiye û Sûriye ti carî qut nebûye. Heta serokwezîrê wa vê dema dawî got ku mesela vegerandina wa penabera ji bo Sûriye em ana têkiliyê bi sê dewletê Erebê dî dikin bi Libnanê û Urdunê û Iraqê ji bo ku em wa penaberê Sûrî hemîka vegerînin Sûrî. Wekî dî serokpartiyek dî yê Tirka navî Mistefa Dustçî Ewî jî got ku divê em fêdê bikin ji Tirkûmanê di hundirê Sûriya de bo peywendiyê di navbera me û rejîma Sûrî deynin da ku em karibin va penaberên Sûrî vegerîn cihê wa. Wek ku Kek Hemdo jî got ew sê xalên giring yê ku dixwaze Tirkî di navbera xwe û Sûriya an rejîma Sûriya pêk bîne, yekîtiya erdê Sûrî, sîstema ku mewcûd berî 2011 wek xwe bimîne, yanî rêveberiya xweser nemîne, wekî dî jî mesela penabera ku vegerin Sûriya. Ez bawerim kek Mîrza ana tu mere yan ne mere ye? Ez ana bi we re me bi çewtê qisûrê nenêrin li min biborin. Em ê em ê derbazê xala xwe pênca bibin dîsa belê Xala pênca di şerê li Bakurê Sûriyê yanî Marî de HSD û Tirkiye ji hev çi dixwazin? Yanî we diyar e li navbera wan de li wê şer heye. Îca ji bo çi şer dikin? Em dixwazin eger mêvanê me bikaribin li ser wî gotinê wan hebin kerem kin. Dîsa wek her gavê ez ê ji birêz Sebrî Resûl bixwazim. Kak Sabrî kerem bike pirs ji te kir. Ka dengê wî vekirî nîne. Şerê Bakurê Sûrî bi nisbê ji Tirka re ew dijminatîkî didê dijminatîkî didê Kurda li kwî dê bin. Tirk daymen miletê Kurd Ne nîzamekî, ne îdara zatî, ne Îqlîm Kurdistan federalî ne va tenê ji xwe re dibînê dijmin. Mixabin Kurda li kû dê bê ji xwe re dibînê dijmin. Li vê derê Tirk em berê zanin ino ew itmaê wa di bakurê Sûrî de hene. Ka çawa dibêje Mûsil ya Iraqê ya min e û Kerkûk ya min e. Bi wê çavî jî dinihêre ino Qamişlo jî ya wî ye û Efrîn jî ya wî ye. Tirk bi vê çavê lê dinihêre. Qesed jî Qesed yan Mesed Meclis Sûriya Demokratî yan jî Quwat Sûriya Demokratiyê ev karê wa di karekî di nêv hudûdê Sûrî de ye. Yanî ji wa tê xwestin karê xwe di menatiqê ku niha tê de biparêzê. Biparêzê ji DAIŞ, biparêzê ji nîzama Sûrî, biparêzê ji çi cîhetê dîtir ji derveyê Sûrî yan maldeyê Sûrî. Lê mixabin carna tiştin çêdibin ino tê didê xuyakirin ji tirka re ino dijminatiya me bi te re ye. Yanî dijminatî ew daxwaza wa ino daxwaza me muweceh ji daxilê Tirkî re û eva şaşîtî ke dikê. Û vê şaşîtiyanê jî dihêlê ku Tirk vê dike pelkek dike hicetek ku ji bê li li bakurê Sûrî bide yanî cihê ku Kurd tê de dijîn an Kurdistana Rojava li Dirbasiyê bê li Amûdê bê li Efrînê bê li Kobanê bê Tirk cazin her wextî no şer bikin bi kevin tê de. Li hicetekî digerê li pelkekî digerê ku gundê Kurda xira ke yan jî bombe bike yan bajarê we xira bike û va nakokiyê hinê yê ku ne durist ê ku ne cihê xwe de nêv qesed û Tirkiya de hişt ku Tirkiya vê bike hicet bikeve di Efrînê de û bê hicet jî ku bikeve di Serê Kaniyê û Girê Spî de û teban gundê dora we û bajarokê biçûçik ê li dora we jî tev ketin bin destê Tirka de û eva tiştekî cihê mixabinî ye. Ez dibêjim ku îro Meclis Sûriya Demokratî Mesad yan Quwat Sûriya Demokratî Qesad bide xuyakirin ino karê me domnê îtarê dewleta Sûrî de ye. Salka me bê tûy em ji Tirka xilas nakin. Tew em vê bên komek tirî bêxin tê de û an tû bêxin tê de û bêjin Tirka ka rabe were bikeve me. Bûyerek piçûçik çêbû ji berî demekî ji berî belkî du heyva sê heyva nêzîkê sersalê bû. Wextê vanek ehlê endî werê gotin vanek çû endî werê du bombe an du taliqa berdan hudûdê Tirkî dê ava mezin de. Û Tirka ew gund bombe kirin û hinek malê xelkê şewitîn û xelk ji gundê xwe derketin. Taban eva cihê muqabinî ev ne xizmeta miletê Kurd de tê kirin. Ez dibêjim ku gelek qesed berê xwe bidê bes hîmayeta menatiqê ku niha tê de bike û berê xwe bidê meşrûê Kurdî pêk bîne û bi arîkariya wa kesên dîtir ê ku ne Kurd tê de Siryan in, Kildo Aşor in, heta Tirkoman bin, kî bin hemû bi hev re bikarin menatiqê xwe parêzin heta helekî siyasî Sûrî re bê deynan. Spas. Spas kek Sabrî. Kek Mîrza an. Fermo. Na tu dikarî dewam kî keko lê vayê min diçe û tê. Em nizanim şev çima wisa dike lê diyar e ku ew kî hikmê wî kêm bû em birêz Hemdo eger eger tu jî bi çend gotina li vî ew kî tiştekî bêjî dê baş be. Belê. Ev şerê Gulmara derdikeve ez ê berî wê nahekî qala Rojhilatê Firatê bikim. Wek me da xuya kirin şewitandina me katiba ew jî dikeve çarçova şerê ku li hundirê Kurdistana Başûr çêdibe. Bes dikeve çi de? Dikeve îtarê ecindatê ê ku muşexil ji ji ehzabê Kurdî re. Xwe ji ber wilo Amerîka cara yekemîn e balyoza Amerîkî li Sûrî beyanekê radigihîne û ji rêveberiya xwe ser dibêje dibe bi terhîbê û bi qewetê tu nikare tiştê xwe ferd bike li ser xelkê. Eva ya namak bû ino ev şera ya şerekî ji ê ecintetê ku terefê hevalbendê wê nî îdara zatî got şixulîne. Di hundirê Rojhilatê Furat de ew ew mentiqe mentiqa nifûzê Emrîkî. Ne Tirkiya kare bombe baran bike û ne Rêveberiya Xweser jî kare ku Tirkiya rokêt bike yanî mûşek nabavêjê ye. Ku ne reza Amerîka tê de be ya muwafeqa Amerîka tê de be ya bi ilmê Amerîka be. Fe li vê dekê ev şerê Gulmara derket êm ez dibêjim namak ji Rêveberiya Xweser e, ji PYD re himber Amerîka. Ew mentiqe ne tabiê desthilatdara Amerîka ya nifûzê Amerîka na yê bêtir bi ser rejîmê û Rûsya ve dir e. Ino heger tu gelekî dextê li min bike ez jî ez karim xwe bi Rûsya xurt bikim, ez karim bi nîzam mesela ez xwe xurt bikim, ez karim rênî vekim wana re elaqatî pêwendiyê re çêkim, ez karim. Fe ew şerê Gulmara derdikeve di rîsaleyê ji Amerîka re ino Ez jî hevalbendê min hene û ez karim yanî bi rengekî ji renga nexşa siyasî di Bakurê Sûrî de ez biguherim. Belê. Belê mamoste Elbaqî. Belê nerînek nerînek me heye dijî nerîna kek Hemdo ne wek yani ne wek ya wî ye. Mebesta me ew e. Îro ro li wê herêmê kek Mîrza jêr bêtir Rifat wekî dijî Marih bajarokek biçûk tabiî Rifat e. Rêveberiya Xweser li wir e û li hemberî wê fesailên ew jî opozisyona ya Sûriya ku li gel Tirkiye kar dike li wir e. Yê me dibêjim ev mesele tu carî qesed xwe li hemberî Tirkiye nema kar bibîne, nikare êrîş bike. Fekî wilo kiriye hêzên yê Sûrî rejîma Sûrî jî nêzîkî wir hene. Wa bombe baran kirî, wa bombe avêtinin, bombe avêtinin Til Ref'at û li Mare' ketiye, li wê bajarok navê Mare'ê û leşkerekî Tirka hatiye kuştin û çend heb birîndar bûnin. Ew dixwazin nakokîkê têxin navbera Tirka û Qesedê ji ber ew nêzîkî herêma Qesed e. Ino Qesed wa avêtî we û va eskerê we kuştî deka hûn jî êrîş bikin û bi rastî jî piştî wê Tirkiye texsîr nekir. Gelek cî bombebaran kirin û bi taybet Kobanî û sê wek dibêjin berpirsên Qesedê an jî PYDê li wir hatin kuştin. Yani ev nakokiye dibêjim rejîmê xuliqand, rejîmê xuliqand ji bo ku têxe sûncê Qesed û karibe Tirkiye çiqasî jê bê li Tirkiye li Qesed xe çiqa Qesed zeîf be îro ro tu rejîm dibîne ji bo berjewendiyê wê. Ji ber heta îro nakokiya dorpêçkirina Eşrefiyê û Her du taxên Kurda li Helebê hîn jî berdewam e. Wekî Şêx Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Şêx Meqsûd Şêx Van Şêx Meqsûd e. Kerem ke belê. Û Eşrefiyê hîn dorpêçkirî wekî dî jî hîn jî herêmên em bêjin îro Hisîça gelekî dorpêç kiribûn Qesedê heta av dibe av qut bûyî li Hisîça ev çend heftiyek deh roj av jî qut kirine li ser herêmên ku hevalê rejîmê li wir xwedî dibin. Demek ew nakokî meselak nakokî navbera rejîmê de bû dixwest têxin sifê Qesedê de. Belê. Heta tiştekî dî heye. Belê em tên. Bes bes deqa kişkerema te re berpirsekî Qesedê navî Ferhat Şamî got ku ti elaqeta me ji vê kuştina eskerê Tirka tune ye û ne em in yê ku bi mibaran kirinin ti Rifat û Mara. Belê. Belê em hatin xala xwe dawiyê em eger mimkun be zêde nekin li zêde dirêj nekin Macron carek din li Fransa selahiyetê girt ku çar salê din li Fransa serokatiya Fransa bike. Elbet Macron wextê meriv behsa Fransa dike peywendiyê wan û Kurda ji zû ve heye û niha jî hê didome wek xelq wek dewlet bi Kurda re ew kin demekî dirêj e. Di wextê Mitterrand de heta niha hê jî wisa dewam dike. Ji bo Kurda Bi taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê dê seroktiya wî çi bîne? Bilê birêz Sebrî Resûl. Belê Ez dibêjim cara di doa wextê ku Macron derket vê dê rîsalek ji mujtemeyê Frensî ino hê em dixwa hê em dikarin demokratiya Frensî em biparêzin û cîhatê muteterif ew ne muteterif ew cîhat yanî Aliyê destê rastê, siyasa destê rastê ê ku hij kinekî derheqê laciîna de û derheqê wa de hîna ew qels e. Bes dîsanê em dikarin bixwîn ino li vê derê mujtemeyê Frensî du beş hene. Wextê ketin cewla di doyê de nama name xurt bû. Ino civaka Frensî bû bû du parçe, parçek jê li aliyê destê ça rastê disekinê yê ew cîhatê ku hinekî hişk di derheqê xêrî xwe de û cîhatek jê yê ku Macron îro temsîl dike ew dikarî bêjî ew wecihê demokratî di civaka Frensî de heye. Vê nama gihand çon di cewla di doyê. Li cewla doyê de hate xuyakirin ino hê ew qiyemê demokratî ê ku civaka Frensî di rajiyê de ew baweriya xwe pê tî pê tînê. Hîna ew xurttir e û niha ya dî derketa û li puaneka çi ewa yemîn el muteterif an yemîn el muteşedid wê hinekî belkî umûr hatban guhertin. Wê hatban guhertin gelek di aliya de. Siyaseta Fransa ya daxilî de jî û siyasa Fransa ya xaricî de jî. Wê her du hatba guhertin. Lê Macron cara di dua derket û em zanin îro Macron belkî ew temsîla demokratiya Fransî dike. Eleqatê Fransa bi taybetî bi Kurda re baş e hê di wextê Jacques Chirac de û heta niha têkiliyê Fransa bi Kurda re baş in û taybet bi Başûrê Kurdistanê re. Fransa daxilê wê de hê qiyamê demokratî mane û em hemî zanin şoreşa Fransî ya 1789 heta îro Fransa bi rastî jî didê xuyakirin ji alemê re ino civakek demokratî ye, siyasa wê siyasek demokratî ye. Bi Tirka xwest ino Fransa bi reş bike wê cihê wê ji ber çiku wê wê xwest Heqê Ermena vegerîne, bêje te Ermen te îbade kirine, te îbade cemaî ji Ermena re kirine, Firin sal vê derê li canbê vê heqê hinê sekinî. Û eva tev ez dibêjim belkî cihê cihê rehetî ye li cem miletê dinyayê ino çi cerîme çê bibê, çi qas zemen ser re herê, lê divê ew miletê ha bike heqê xwe û Ermen jî bikin heqê xwe, ew îbadet heqê wa de hatî kirin, zulm li wa hat kirin û kurd jî wê bikin heqê xwe rojekî. Ez karim kurtî vê bêjim. Belê gelek spas. Belê Hemdo Yusuf cenabê te li ser carek din îktîdarbûna Macron û peywendiyê bi Rojavayê Kurdistanê re bi Kurda re çawane çi dibêjî? Ez naxwazim gelekî di mesela Ewropî di gelekî biştexilim ji ber ez bêtir xwe dibînim di mijara Rojhilata Navî û mesela Kurdî û pirsgirêka Kurdî. Lê ez ê kurtayî di vê meselê dibêjim ji bo ez gelekî xwe tê di winda nekim. Ez zanim serkeftina Macron serkeftinek bû ji Îtîhad Ewropî gişir ji hevgirtina Ewropa bi tevayî re bû. Ji ber ew insanekî liberalî bû û di terefê din ê ku pêşbazî pêr dikirin yek rastekî tundrew bû û terefê din jî çepekî radîkal bû. Nexasim Ewropa di vê qonaxa han de qonaxek gelek metirsî ser heye ji ber ku şerê Rûsya Ûkranya hişt kesê yemîn ji xew rabin û gijî di wê metirsiyê de ne ku Şerê kevn ê ku di Ewropa çêdibû di nav van dewleta de, di nav van dewletê ê ku tumuhatê wan î împaratorî hebûn, ev îro evaya giştik şiyar dibe bê bêdelîl û zeîma Yemîn el Muteterif serê 148 anî û di tarîxa Fransa de hîn kesî ji hêla Yemîn, Yemînê Muteterif ev nisba întîxabata wilo bilind nanîye. Tev ku Macron jî bi ser ket, Lê sibê întîxebatê teşrîî hene. Ez dibêjim wê rewşa wan ne gelekî musteqir bi a Macron di hundirê hikûmetê de ji ber nisba 48 sedî ne hindik e. Gavê ku em ê yasar jî ê çepê radîkal jî tev lê kenê heger ku hemahengî di nav wan de çêbibe. Lê ji bo mesela me yê kurdî em daîman zanin mesela lîberalî û teyarê wesat nêzîkayê meselaya kurdî jî dikin. û bi çavekî li Kurda dinarin û ew jî xwedî heq in û xwedî maf in û ê ku biryara 688 derxist ji Meclis El Emin ji bo parastina Bakurê Iraqê yana Herêmê Aqlîmê Kurdistanê ku bi dû de hat damezrandin yek jê Fransa bû, Brîtanya bû, Amerîka bû. Eva ya ji Fransa re nayê jibîrkirin ke miletê Kurd em nikarin ji ya jibîr bikin. Zêdî wilo ez nikarim biştexilim. Û serkeftina Macron serkeftinê ji hemû kesê ê liberalî û xwedî hizkirinê azadiyê ne. Belê. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî bi kurt eger hebin gotinê te tu jî dibêje. Ma du gotin ne gelkî ez dirêj na. Marie Le Pen bi rastî yek radîkal bû gelekî û hij ji diktatorya dikir û hevala Putin bû û bêguman hevala Beşar Esed bû. Yani eger ew bi ser ketana wê îşê Sûriye bi gelemperî xerab bûna wê îşê me Kurda jî xerab bûna. Çima? Fransa yanî heta dema Macron divê pênc salê çûyî de pêşwaziya Kurda kir çi ENKSê bi û çi hevalbendî heta bi Rêveberiya Xweser jî kir. Demek yanî ew vekirî deriyê vekirî bû ji bo Kurda û heta îro rojî yanî ew peywendiyên wê di navbera Fransa bi taybet û Kurdistana Başûr gelekî xurt in û bi taybet yanî pêşwaziya kak Neçirvan dike, Mesrûr dike, yani pêşwaziya hemika kesa dike. Bêguman hebûna Macron di vê dema ha de ji xêra Kurda re ye. Belê. Belê gelekî spas bo mêvanê me Sebrî Resûl û bo Hemdo Yusuf. Eger hebin gotinê xwe yê dawiyê, eger na em ê bernama xwe biqedînin. Belê gelek xweş spasiya we dikim. Saeta xweş. Gelek spas ser vê programê û mîn xweşiyê de. Em Em jî gelekî spasê we cenabê we dikin û spasê bo du saet bi me re van tişta rûniştin û we şîrovê xwe jî kir. Em her wiha spasê mêva beşdarê xwe jî dikin, temaşevanê xwe jî dikin û ji bo mamosta Ebdulbaqî jî gelekî spas û îro jî ez Ew kê min înterneta min ne baş bû lê dîsa jî me îdare kir heta bernamekî din belê. Mamosta Elbaqî tiştek bêje. Belê min got baş qediya ez ê jî spasiya hemî kesên temaşevan yê gul me nerîn û komentarê xwe nivîsandin û ya dawî Edîba Îzolî silav û rêz bo wê jî henin. Bêguman gelek pirsên baş hebûn û gelek tiştê xerab jî hebûn wek her dem car yanî mebesta me dema ku em rexna PKK dikin û rexna PYD û rêveberiya xweser dikin em ji bo ku berê xwe bidin netewa xwe berê xwe bidin kurdetiya xwe karibin ew û kurdên dîtir karekî baş bo kurda bikin mebesta me ew ne tişkî din e û bi dawî jî bi navê bi navê Peyv TV û Çarpel Medya ez spasiya her du mêvanên ezîz dikim û hevalê me yê di kontrolê de xwişka me yê Newroz û Kek Mêdî. Belê em em bes rêveberiya xwe ser rexne nakin em ene kesê jî de rexne dikin. Bêguman. Ji bo wî jî bira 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 dilniya bin em bêteref in. Em rastiyê dixwazin bêjin li gor bîr û boçûnê xwe helbet. Belê carek din ez spasê mêvanê me dikin herdu Birêzan û spasê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV dikin û her wiha spasê her du hevalê xwe li pişt ekranê jî dikin. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Oxir be. Ser çavan. Şev baş. Şev baş. Hînem live na. Erê erê em na. Belê. Na na hate girtin.